Belê bîneran her cihê lê bin ev dem hewe şad. Em û hîn û xelekek hadiya programê di bin sorî de gihiştîne fêk. Vê carê jî em dê ser babetekê dî yê degmen axivîn. Ku ew jî bo hindek kesan bibêjîn di nav civakê Herêma Kurdistanê bûye diyardew û kêşe. Dîsan bo hindek kesanê dî beramber bûye başî û bibêjîn rastvekirin. Ku ew jî em dê li ser firejiniyê axivîn. Ku demê zalamek jinekê û duwa û sêya û heta çara tînîn. Ji ber ku bêjîn li Perlemanê Herêma Kurdistanê yasaya firejîniyê hatiye rezvekirin ku nûke li jêr yasaya 15 jimare 15 li sala 2008 ev yasaya hatiye pesendkirin û rezvekirin. Li dûr vî babetî jî dê me mamostayekê ayînî Îslamê ku zana û bêjîn endamê Êketiya Zanayên Ayînî Îslamê li cîhanê Mela Reşîd. Mamosta tu gelek xêr hatî. Xuda xêr bêre û ser. Gelek sax bî. Belê bîneran em li destpêkê berev serborekê ve biçîn ku hevjînek serbora xwe bo me dibêjîtin. Biçîne serborê û zivirîne nav stûdyoyê. Kerem kin. Ez xudan xêzan im nûke. Min sê eyal jî hene du kur û giçek. Min diviya ez sehke mê bi xwe sehke me jina kurdî bi xwe bînim. Halê min yê madî gelekî baş e. Min ez bê minet im ji pareyê ser û samanî. Û min pê çê dibîtin ez duwa û sêya û sê ji çar jina yanî bînim û madî ve yanî ez wana bi duristayî xwe dan kem û çavê xwe bidemî hemiya jî wekî êk û bi nahiya cinsî jî ve min ez min yanî ez derheqê we şêm derkevim. Viya ku ez Jina kurdî bi xwe bînim ku ez çûme mehkemê. Nazanî ev tiştê hey ku ez me jina êkê bêtin mehkemê tenazilê ji heqê xwe biket û tewqe ke. Bi rastî bo min gelek nexweş bû. Yanî ev tişte şinî ka ez rabim jina xwe ya êkê bibem û jinî Tenazilê ji heqê xwe biket û yanî eke xwe ew hat bo jî min nedibir. Em pêk dixweş bûn yanî min gotê ez dê jinek xwedî înim û ku piştî ev meselê di mehkemê hatine di nav re diya û paşî bê minet bû gote min tu bêje tu mehkeme herin bi xwe jêk safî ken. Piştî vê minaqişê hemî bi cîgê xwe em cire çûn û şere devek me kir û min gotê xwe ez ê her înim. Çunku ev e heqê min e û ew jî barî bi xwe hebû ku mehkeme namar ket. Belê ez çûm, çûme şêxan min mar kir û piştî zanîm mar kir û min ez hatime ve û ez ew careka dî bi şer çûyne ve û gote min xilas ez li dev te nabim û piştî çend ez mûyme pê ve û min gotiye Ez dê çavê xwe deme her du ka hera misir bû ser axiftina xwe ku gotî ez defte nabim. Mehkemê yanî geşte heddê hindê ku min berday. Egerê berdanê ku ez dibînim ewa jî mehkemî jî yanî ev biryara hatiye dan. Berê bîneran wekî me dîtî ku ev e serbûra wî hevjînî bû yan ku wî zelamê li Kalkîrê bû me nevê di nava bêjîn li Herêma Kurdistanê. Mamosta Mela Reşîd careka dî tu bi xêr hatî. Xuda xêr bê Rewşen. Gelek sax bî. Eger li destpêkê em bêjîn demê te guh li serbûra vî kesanê bû ku wekî zelamê keftiye çend kawdaneka û Kardanaveyê di xwe gotîn, mewqifê di xwe gotîn beramber vê çendê. Eger di kurtiyekê komenta te wergirîn ser. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hatemil enbiya vel murselin. Ve ba'd. Em ummeta Kur'anê Belê. Mehtacî nînin kesek bihêt rehmê me bibet, qewanîne bo me teşrî ket. Di wî demî ala esas qusûrî heye û wek dibêjin teqsîrî heye li qewanînê Îslamê. Xwedê Teala ew Rebbê vê alemê ye ve huwe bihim raûfur rahîm. Xwedê Teala dizanît mesleheta vî însanî di kîrê de ye. Quran ne hatiye telîf kirin reculekê Pakistanî an êkê Îranî an êkê Emerîkî. Heta. Meyl bo çê bît, bo wî irqî an bo wî wetenî an bo wî qewmî yanî Quran kelamê Xwedê Teala ye. Ew tiştê di Xwedê Teala di Quranê de firê kirî ew e şîfa ve nunezzilu minel Qurani ma huve şîfau ve rahme. Hingî ke jin înandine ew zewac ev e ne bes sunneteke li nav usre beşerî. Beynema ev e sunneteke mutteride ji hemî yanî mexlûqatê he. Subhanellezî xeleqel ezwace kulleha. Rebbil Alemîn wextê ev alaqa te henê an ev peywendiya henê an ev ehwala şexsê henê wextê Rebbil Alemîn dirust kirî tebîî ewî hikmeta wî û zanîna wî çunkî însan mesnû'ê Xwedê ye. Quran kelamê Xwedê ye. Kewn jî kewn jî her dîsa Xwedê xulqiyet kirî. Îstîdam naçêbîn nabeyna van tişte hemiya. Yanî îstîdam naçêbîn. Fe mujtemehê me mujtemehê ke yê bêjîn yê Kurdî ye yanî mihtacî van qewanîna nînin. Ewelen qewanîn wextê derdikevin meclis niwab de Civata nûneran, Ev e nûnerê ummetekê ne. Ev ummete 99, 98 sedê bisirman in. Mefrûd e wextê ew teşrî'a qanûnekê dikin, ew muraata taban şerîetê ew dînê vî xelkî bikin yanî. Li vêrê mamosta eger ez te xwe dikim bibûre bêjîn muraat hatiye kirin yan ne? Nexê muraat nehatiye kirin. Muraat ew e di îslametkê de hatiye kirin. Hingî ke muhîm ser wê yanî parleman şûlê wî taban naîbê vî xelkî ye. Lazim daîmen ew berê xwe bide tê rêja bilind li şabê ew bihête texlîb kirin mesleheta wî li ser eqeliyê. Meselen vê gavê Xwedê Tealayê ser me heram kirî guştê berazî. Nisba bisilmana min gote de not û Heşta not û neheka çend e? Naçê bît perleman bêj tole dê biryarekê deyn qerarekê dê vî goştê berazî helal ken çinkî hindek mirov hene nav vî mujtemeyî komelgehî nisbeka êk sedê def wan helal e. Naçê bît perlemana bike bo çinkî lazim daîmen mesleheta yanî zorînî ye ku dibêjin ya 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 pitirînî ew meslehet bihête yanî berçav wergirtin. Belê mamosta. Vîca lêre qesda min ev qanûna meselen parlemanî danay ke sabet meselen vî şiklî û heram kirî men'a kirî ev e nesê Quranî hey helal kirî. Bes Quranê bi xwe nehêle em wisa dî serê xwe biçît. Quran î danay şerîetî ka çawa helal e. Mercî dannan, şurûtî dannan. Mamosta em em dêne ser wan xala hemiya lê belê bîneran eger em bêjin niha Şirîn Amêdî balyoza aştiyê li Herêma Kurdistanê ku ew jî li ser hêla telefonê mêhvana bernamê me ye. Şirîn xan eger te ageh ji dengê me hebîtin. Elo. Belê. Tu çawa nî baş î? Belê memnûn hîn çawa nem baş im. Gelek sax bî. Gelek sax bî spas bo te. Şirîn xan eger em bêjîn hewa wek wek afret bi çi merem ev biryare rast vekir. Li gorî çi çi rên ma hate rast vekirin eger bi kurtî bo me ser baxivî. Belê. Pêşekê bi navê Xwedê Mezin û Dilovan. Ez barê wextê çerm mamostayê îşaret hindê dayî mesela şerîetê îslamiyê û ê pîroz û mesela qanûna ehwalê şexsî ya kesatiyê. Demê sala 1959ê li jimara 188 li qanûna ehwalê şexsî derçûy. Ber ku zirûfekî de bû taze Kêm bêjim qima hindê bû ku xêzanê Iraqî giştî ne ku dîş meselêt ayînî yaxud olî û mezhebî heta qanûnî jî qanûnek bû ku berjandiya hinek xêzanê Iraqî de bîtin. Belê. Bîr hindê nekiye ku mesela ev e jin e, ev e mêr e, ev e bisilman e, ev e mesîhî ye, ev e mezhebê şîe ye, sune ye îlâ axirî bi hindê bû ku ev xêzane bi şêtin mafê xwe yê yasayî wergirîtin û bi yeksanî. Bes hindek madde belkî. Tê de bûne heta ev keşî rejêm dîf rejêmê hat û berjendiya xwe de ev qanûne bi kar îna. Ser gotî ne berjendiya wî şerîetê îslametiyê û ewa Qur'ana pîroz îşaret pê da meselê yeksaniye meseleya Belê. Belê Şirîn yekbûna Xan, xêzaniye Şirîn Xan mesela mafê bêrê eger jinê eger mêrê mesela mafê zarokîye îlâ Belê. axirî. Belê. Wê ji wextê ez teîda mamostayê dikim ez li bar me di îşaretê bi sala 1995 ê dikim. Em ez sekretera FETO bûm. Zûca me hewl da ku em projeyê xwe teqdîmî Perlemanê Kurdistanê bikin ku em tedîlata bêxîne qanûna ehwalê şexsî. Bes me me ew cur'ete nebû çimkî hêşta mujtemeyê me gelek mabû ku em behsê qanûnekê bikin hêşta ew ew şembîriya û hişyariya dirust nebûbû ku wan fikir dikir dem em behsê ma qanûnekê bikin ku me dê bi xêzanî hêk cuda kin an meşakilê bi xêzanî Neşîn hez bikin. Me cüret nekir ji layê dînî ve, ji layê şerîeta îslamê ve heta sala 2001 jî Baş e Şirîn Xan, em bêjin vî demî, vî serdemî. Parlemanê Kurdistanê hate kirin û ew jî bi cihûdê bi berêz Nêçîrvan Barzanî û bi seperiştiya Lijneka Bala ya Şerîetê Îslamê û Mamostayê Ayîniya Pîroz heta şiyayne ku dê biryarê va tedîlata dixine Belê Şirîn Xan, Şirîn Xan eger em bêjîn boçî boçî zalamê ew maf hewa nedaye ku firejîniyê biketin. Belê. Boçî mafê mafê zalamê nebûye ku di vê biryarê de ku piştî gelek rênma û gelek hal hatine dan ku firejîniyê biketin. Di Qur'ana Pîroz de gotiye, Heta tu yekê bînî duyê bînî tu wê esbabê xwe hene. Mamostayê berêz diyar înşallah ziyadtir tefasilê dînî bidetin. Heta eke edalet nebîtin heta di dînê îslametiyê jî rêka girtiye. Eger jina yekê esbabê xwe nebin, mesela nebûna zarokê an haletekê tenduristiyê yanî Mirdû ya xwe tiştekê we bîtin ku ew jine xwe bi devê xwe biryarê bi dest ku mêrê wê zalam jina xwe bîbîtin. Bes li Kurdistanê tu zanî li Herêma Kurdistanê seretayê ev tedî nebûye jî heta ev li kej hêşta zalamê Kurd tê du jin û sê jina tînîtin. Baş e Şirîn Xan hewe hewe ew hewe demê ev ev rê maye derê xistîn hewe palpiştî li çi kir yanî palpiştiya hewe li çi bû? Palpiştî ku ez gotim bila sedan qerar qanûn hebin, demê tu hişyarî peyda neke nav komalgayê, ev komalga berew xirabî dê çîtin. Ev jî me bîr hindê kir ku rojê dehan jin hatin, mişkîle hebûn ku jin rêz hebû dînê îslametiyê, belkî ez xwe êk şiwa bûm me bi barî hindê ev mamostayekî ayînî min nehir ke paşê ez çime mehkemê. Min barî dînê xwe gelek hey. Bes ez li jineka navic bûm, emrê min 24 sal bû. Bes nûker li welatê me kiça 15 salî û 14 salî û ancî tehdîyat hête kirin li nav xêzanî de jina êkê ha gerjenîne, jina duyê mehil ketin. Gelek halet rûy dan. Em mecbûr bûn ku em dengê xwe bigihîne Parlemanê Kurdistanê ku hedek bo vê qiyûd hebin bo vê bo vî tişt. Baş e Şirîn Xan hez dike digel me de bî ser hêla telefonê. Belê Şirîn Xan hez dike digel me bî ser hêla telefonê demekî dîtir em ê vegerîne ve. Belê mamosta wekî me dît boçûnên cuda jî hebûn bi rastî digel xanim Şirîn Xanê jî. Heker em bijîn ev biryare ta çi rade yanî ayîn dibînît ya rewayê ya guncaye digel civakê me. Min got parleman wekîlin û kele'ê vî miletî ne. Her biryareke ew den lazim îstidamê nekin gel şerîetê İslamê yanî. Çimkî dînê vî civakî vî vê ummetê min gote te ev rêja hinde ya bilind tebîî bisilman in. Em gote te mihtacî çi teşrîatê husa nînin. Xwedê Teala wextê ev emre helal kirî zor ihtiyatî wergirtî, zor yanî merc û şurûtî dan nayne alî. İslametî dibêjît eger tu aslen hemû mujtemeyê me yê Kurdî mujtemeyekê teeddudî niye. 95 sedê ev mujtemeyê me yê Kurdî mujtemeyeke yê înfîradî ye yanî yek jinî hey. Eke tu rabî îhsayekê bikey muhtemel e yanî nisbe dihênde derkevît. Ev rêje hinde ya bilind ev xelkê hinde pêgiriyê pê diket yanî. Pêwîstî çi teşrîat û qewaniyanê nînin hema ne? Çimkî rêz yanî nisbeka geleka bilind e. 95 sadê nike bo min herin lav bigere taban yek yek jinî hey. Sehbet mesele ya mehlûl e. Baş mamosta madem tu dibêjî ya rewa nîne. Baş e kardaneva mewqifê hewa çi bû? Red fi'la we çi bû beramber vê wek mamostayet ayînê îslamê? Ez nizanim ka çi bê ke û taban wan jî teyn îttihad û ev yanî ku dibêjin cîhatê dînî. Bi nisbet min ke ez taban êkiş endamet yeketiya cîhanî me alemê ulema. Ez vê gewê bi te neqil dikem taban re'ya şerîetî. Şerîetî ev emre mutleqa helal nekiriye. Bêjteke însanî heta jinek, heta jinekê bi tenê tînît bes nerabît peliyêt wê, nefeqa wê, bo te çi bêjim sekenî bo tewfîr neket. Muhîm ew ew tiştê ku şerîetî ferz kirî ser. Eger pê çênebît ew neket heta jinek tenê yê heram e li ser yek tenê. Yanî ne vêca ke ji jina duyê ya siyê ekerê kê meselen şêt umûrê du jina birêve bed umûrê du bes yê ya siyê neşêt taban du helal in ya siyê heram e. Eke ya siyê bişêt taban ya çarê yanî neşêt yanî heram e. Piştîngî îslametiyê yanî nisbet vê zewacê şibetî tu bînayekê nike ava key evî bînayî dergehê reîsî pê vebît. Bes piştîngî dergehekê çêkey dergehê tewarî e ke Xwedê neke yanî agir ber bîvara de tu xwe wî dergehî xwe qurtal key yanî de xwe xilas key. Eslen îslametkê ev tiştê he nekiriye ne mendûb ke tu teeddudê bikey, nekiriye ne wacib û nekiriye ne ferz. Wextê însanek red bît karekê wisa diket û piştîngî ev însanê henê Rad bît xirabiyê diket meselen û hudûda dibezînît û zilmê tu he diket, eve tiştekî helal e evî ka birayî ev teserrufeyî kir. Meselen vê gevê tu dê xwarinê xwî. Belê. Xwedê Teala xwarin û vexwarin bo te helal kirî. Bes heke tu rabî însanekê fewdawî bît xwarinê de, gelekê xwarinê bixwî, gelekê vexwî keve dê êşêne te. Piştêngî ma durist e tu bêjî bila qanûnek derbikevî, Xanê û vexanê men hekem bû, çimkî vê xanê teban êş îna min û ku dibêjin ez nesax kirim. Anku derencam de mamosta tu dibêjî. Derencam de ev xelke mihtacî tewîyê ye. Mihtacî ye wek ku bihêne têgihandin. Mihtacî wê ye evan însana seqafeta wan ya dînî geleka nizm e. Mirovekê sekran dê çî teserufekê ket. Tebîî îslametkê îdanay meselen behsê jinkê. Berê xwe bide yanî tu bes berê xwe bide edaleta îslametiyê ferz kirî ser xelkê. Ti beşdar. Êkî ji telmîzê pêxemberî du jin hebîn. Taûnek hat her du jinê tu vêk re mirin. Û her du vêk re kifin kirin û birine ser qebrî. Îne gotê dê qur'eyê ximê ka qur'e bû kê dikevî ew ê dê ewilî keve di qebrî de. Yanî heta defnê de jî Îslametkê hûsa ehlê xwe yî perwerde kirî. Belê mamosta. Vê carekê eve min gote te gelekê bi xwe pê nesax bît xanê men heke. Belê. Xwedê Teala yê helal kirî vê ji wextê ew nezanin ev xelke mihtacî tewîyê ye, Belê. mihtacî seqafeyê ye, mihtacî wê ye umûrê dînê xwe bizanin ne mihtacî van qewanînan e. Belê em gelek heval ser hêla telefonê ne em kekê Zihêr wergirîn ji Duhokê. Elo. Alo şev baş. Baş têr serçava. Erê baş e pêşniyazekî. Kerem ke. Bername gelekî xweş e yê yanî tişta bi def azirandin. Çimkî gelek kes xeletê digihin. Belê. Heke yek meselen bişte bêjin ez jinek înim yanî ser jina xwe an ku dê keme du jin. Belê. Îhtîmal e jina wî xwe li nav çava bide dan îhtîmal e meselen welê bê dibêjte ber hikmê berdanê an her her arîşeke heye. Jol vêrê bûşî bûşî ya westa nabîtin ku meselen her êkî vê jinekî bînîtin westa îmkaniyet wekî ya diyar şerîetî gotî meselen eve eve heta vêrê heqê te ye û heqê wa heye yanî heqê wa li ber zene getin. Bûçî dewlet dewlet vê şûlê narabîtin meselen Mujtemeyê me welê bêtin yanî mujtemeyê welê biketin xêwan xêzanê te welê bihên ku ferqî nekevîte di navbeyna wan de. Gelek gelek kesê te mesela hez dikin du jina bînin bes îhtîmal e wez'ê wî neyê baş e yê maddî an meselen madî neyê baş e bes boçî yanî dewlet naçêket ku meselen wez'ê madî jî baştir lê bêtin da bişêtin Ewa hev cih bînî çimkî. Belê. Belê kekê Zihêr, tano ke pêşîniyara te bi duristahî negihişte me. Pêşîniyara te çi ye te? Pirsiyarek heye bo mamostayê ku nuke mêvanê me ye? Ha. Vêca ka ka bizanîn ya çawa ye yanî îro mesela pêxemberî silav lê bin 12 jin îna bûn ya ji me ve. Piştî çar jin bû çar jin yanî helal kirin. Di îslametiyê de çar jin. Anku kekê Zêhir tu dibêjî ev biryara cihê xwe de ye yan ne? Wela cihê xwe de nîne. Baş e kekê Zêhir spas bo te. Belê mamosta em bijîn madem ya rewa nebû pêngavêt hewe çi bûn? Tu dibînî mamosta anku zanayên ayînê îslamê pêngavek hat havêtiye ku ev biryare bihête razvekirin yan jî? Min me'lûmat nîn min gote di ser wan muessesatê dîniyê di resmî şibet îttîhad ev şibete min biza min ageş wan yani bes tu bêjît الرأي لمن يملك وليس لمن يرى. Re'î û teserruf ya wî ye ew ê sulta û desthilat li pa de ne ew e ew ê dibînî. Tu vê gavê te ez ê hazir kirîm tu yê pisyara re'ya şerîetê dikey. Qewanîn wextê têne danan qewanîn eger ev qewanînê tenê di mesleheta mujtemeyî de bin lazim xelk pêgiriyê pê bigirît her wekî pêgiriyê tewcîhatê di Quranê digirît. Meselen vê gavê dê temaşekê meselen miror Dê rabî din de qewanîna danît, çênebî tu rûn sahîb çî, çênebî tu li îşaretê bidey, bêjî lazim tu îltîzamê pê bikey nîhaîyen çimkî ew mesleheta miletî ya xelkî tê de îltîzam. Bes qewanîn wextê têne teşrî kirin û ew qewanîn îstîdamê dikin digel nessa Quranê û digel meselen emrê Xwedê Teala, wî wextî însanê bisilman wextê pêgiriyê pê negirît gunehkar nabît. Ev însanê he nabîte mirovekê muznib. Niho meselen eger tu berê xwe bideye sehbeta yanî teeddudiyetê. Min gote te teeddudiyet mutleqe nehatiye. Teeddudiyet şurûtê wisayî danayîn Yani gelekê bi zehmet heta însan şêt meselen biket. Belê mamosta bibûre ez ê te qut kem jî Şirîn Xanê divê te digel me dabî careka dî. Belê Şirîn Xan. Belê wela min rêz û cenabê mamosta heye. Belê. Ez bawerim dewrê wezareta awqafê zû dewrekê pîroz bû mamostayê ayînê pîroz belkê dewrekê îcabî baş nav komelgayê me dît bû hişyarkirdina xelkê ku belê demê ev qanûne tedîl bûy destê mamosta tê de bû paşa ew biryare ji hikûmetê çû yanî ew proje çû perlemanê Kurdistanê. Yanî me gotî munezematê mujteme medenî belku li 95ê kar kir heta 2001ê proje dabû perlemanê bes perlemanî heta guftugo ser nekir. Paşa Şirîn Xan. Reîsê Wizarayê digel mamostayê ayînî rîştiye xarê û lijneka bala dirist kir û Wezareta Awqafê dest bi hemlaya îlamî kir û bi mînberê mizgeftê mamostayê ayînî mesicê xwe bi rengekî diyar kir ku ev qanûne Şirîn Xan eger em bêjin em bêjin ev ev biryare û ev rênmayên hatîne rast vekirin. Mifadê şerîetê îslamê bîtin. Ez bi birayê xwe bêjim. Şerîetê îslamê ser serê me bes demê rûxandina rijêmê 2003 28 12 yanî du roj mabûn ku 2003 ku bê xilas bibîtin meclisa hikmî hebû hingî perlemana Iraqê nebûye federal. Meclisa hikmî wî wextî demê cenabê Serokî û cenabê Mam Celalî û her yekî dewra xwe xilas kirî Wextê mezhebê şîe bû êk reîsê meclisa hikim û xwedê efû aza ketin. Ewî hinde qerar da qerara 137ê ku hema qanûna ehwalê şexsî nemînîtin bi û vegerîne bo mamosteyê ayînî ew îctîhadatê xwe de yê mezhebî yê dînî ew îctîhadatê xwe qerarê bidin. Yanî ev di fewdayekê dirist ket Iraqê. Me bi hezarha rêkewan kirin heta ev tişte îlga bûy. Çimkî kesek bû bi îctîhada xwe bû mezhebê xwe bi viya vî şûlê diketin. Belê. Şirîn Xan, eger em bêjin em bêjin bi dîtina hewa ev ev biryara henê ya. Qewamin ala nîsa dînê me yê pîroz, Qur'ana pîroz, belkî mamostayekê akademî yê yanî çêtin tehlîlatê yê dînî jî yanî ku dê mamostayekî ayînî akademî çêtin tehlîlatê ilmî jî bide tê bêjtin rîcal û qewamin ala nîsa belê ra nehya feslecî şina jin deyka zarokekî hamîle ne heyvane şêz belkî ferdekî arî hevî belê nehya bedenî mêrê şêz. Belê, belê Şirîn Xan, di digel me de bê îşala ta dimahiya bernameyê. Bes em em dîtna dîtna hewa wergirîn ev biryare ye. Eger bi kurtî bersiva min de ya gunca ye digel civakê me yan ne? Ez bêjim eger tu tetecedded el-umem min el-qaîde we leyse min el-qime. Eger tu mujtemea xwe li qaîdê hişyar nekey û bizanî qanûn çi ne û dê çawa dê qanûnê tedîl key, ez bawer im nukeke lêk dey 95 û heta ez dikar rêja telaqê zêdetir e ji ji zewacê. Tu eger bo çi dizivirînî Şirîn Xan? Eger eger bo çi bo çi çi? Qanûna çi ye? Manayê te tefekika xêzanî dirust kir. Belê qanûn wê xewîka wê wextê wextê mamoste gotî diguncîtin wextê tu hişyayekê tewîya xelkê keş nî biryarê parlemanî dayê vê qanûnê tedîl bikin. Baş e Şirîn Xan di digel me de be înşallah. Belê bîneran eger em biçîne ser bibirin eger em biçîne dîtina yasayê bibînîn ka yasa çi dibêjî tu bizivirîne nav studyoyê. Piştî Berlemanê Kurdistanê qanûna Te'eddud Zewcat ê te'dîl kirî, ew jî bi yasaya jimara 15 li sala 2008. Zalam neşêt jina di wê bînît îlle bi izna hakimî. Teb'en de hakim jî iznê bide tê de jina di wê bînît divêt hinde merc û şurût de wî zalamî hebît. Ew jî pênc şurût e. Divêt muwafeqa an razîbûna jina ewilî. Yanî divê jina ewilî bête beramberî dadwerî û bêjte ez razî me ino zalamê min jineka di wê ser min bînît. Ke divêt an jinik eqîm bît yanî eyal nebin an iltîzam bi wacîbatê zewcî neke wî wextî divêt zalam îthbat kete bi teqarîra tibbî resmî. Ya siyê jî divê zalam îmkanîya madîye hebît bişêt îala du aîla biket. Ya çarê jî divê teehidekî bidet dev dadwerî ino edaletê bi kar bînêt navbêna du xezana de. Edaleta madî a manewî. Heke em bêne mercê pêncê jî ew e divê jinik, jinka ewilî wextê eqd zewaca xwe çêkir bît, çi şert di wê eqd zewacê de nebît ino zelamê wê misteqbelen jineka di wê ser wê neyînîn. Ev e pênc şurût. Heke mutewefir bît dev wî zelamî wî wextê heq heye jineka di wê bînîn. Dî fiyasayî pêgiriyê van şurûta van şurûta an merca neket. Teb'an sizaya qanûnî dikevte ser ew jî hebs e. Mude hebsê jî ne kêmtirî şeş heyva ye û ne zêdetirî ji salekê ye. Heke em bên û sehkenê xerama malî jî ferz bît ser wî ew jî ne kêmtirî ji 10 milyon dînar Iraqî ye. Teb'an hakim jî neşêt îqaf tenfîz tenfîza vê uqûbê biket yanî her divêt bête ferzkirin ser wî kesî ew ê pêgiriyê neket van merca. Belê bîneran wekî me dîtî bû çûna yasayê jî em hevalekî dî wergirîn ser hêla telefonê. Elo. Kekê Pawan kerem ke. Elo kekê Pawan. We diyare peywendiya hazir nînin. Berê mamosta em bijîn heman pisyar aresteyê te jî bike. Ho dibînin ev biryara ya ya rewayê an ku bijîn ya guncaye digel civakî. Ev xwe ne ya guncaye û xelkê me mustewayê wî seqafî taban îstîab naket. Eva henê taban selbiyat zû lê derdikevin. Me gote te ev însanî he mihtac e bihête tew'iyekirin. Eger evî însanî tew'iye li defe bît mihtacî biryarê tosanî ye. Meselen qîssatek Ebû Cafer el Mansûr bêje carekê digel jinka xwe taban ew tekme xîlaf çû. Îne caba Ebû Henîfe firê kir. Wextê hatiye wêrê gotê Xwedê Teala helal kiriye çar jin an ne Bû zelamê gotê belê. Îne gote jinka xwe ez semî'tî te gulê bî. Bes Ebû Henîfe lê zivirî ve gotê kelamê Xwedê wergire bi diristayî. Xwedê Teala ne helal kiriye mutleqa. Xwedê Teala mercî dane, şurût. Êkî ji wan merca lazim tu edaletê bike nabeynê. Yanî ne ku hema mutleqa ew kiriye. Fe şerîetê Îslamê yeke ev xelkê tê bigehît. Ev alema henê mesela seqafet seqafeta dînî dev hebît mihtacî wê hemiyê niye. Berê xwe bidê gelek feteratê wekû Îslam taban ew raîd bî ew yanî ku dibêjin serkêş bû bi vî xelkî alemê ev meşakile nebûn. Xelkî taban ne nalî bin van yanî meşakile û arêşêt ev taban mewcûd. Berê xwe bidê Xwedê Teala çend heqî daye jinkê heta dibêjît Îslametî dibêjît bo jinkê heye Bo jinkê heye wextê şî pê diket şer diket gel wî bêjîtê tu çi jina li ser min nayînî. Heta şerîetê eve jî daye jinkê. Taban wextê ev şerte digel zelamî kir piştî wê zelam neşêt. Ev şerte yanî lazim ev însanî he pêk bînî. Belê mamosta ev ev xala niha te gotî ku bendeke ji wan xalet vê yasa nuhe derketî. Tu dibînî yanî çi ciyawazî di navbera vê biryarê û ayînî de ye? Ciyawaziyek heye ku xelk pê yê yê Ez nizanim mucerred min gulê ye ke memnû e êk kete du jin. Eger tu berê xwe bideyî ev ne di mesleheta jinkê de ne eslen yanî. Xwedê Teala Rebbê jinkê ye wê zelamî û Rebbil Alemîn e. Ew wextê emrekê det. Masleheta taban her du kayî tê de şik tê de niye yanî ev sohbete yanî dibêjin cedel ser nahête kirin yanî. Rabbil Alemîn tabanî helal kirî min got hete bi şurût şurût. Vija nizanim ke van meselen çi şert dane hema dibêjit memnûe teaddudiyet. Berê xwe bide ew mujtemeyê wekû teaddudiyet lê yanî ew bibît lê meselen men'e bît berê xwe bide çi bi serî têt. Berê xwe bide înhiyara exlaqî çawa nav vî mujtemeyî belav bît. Çawa ev bunyanê vî mujtemeyî meselen binçît. Ji ber mujtemeyê meselen xerbî. Eger tu berê xwe bide yê nû dê bînî yek sal teqrîben nîv milyon leqît kevne ser şaraa teban biçîk bin yanî bêbab kes nizanî teba ev hemî dibîte îb ser yanî îqtîsadê Emrîkî teban babê wan vê nakev bû çinkî ev e lêre ev qerara wan jî hebû xerb ammeten mulzeme yanî teaddudiyete zewciye memnûe li wêrê berê xwe bidê piştî herba alemiya duyê mujtemeyê Elmanî mujtemeyek gelek teban ew bû zelam neman yanî teban bi xwe ve mehtil bîn teban xwe ve mehtil bîn mu'temerek girê da li Parîsê tebî îstîdaa kirin ulemayê Îslamê îna ulemayê Îslamê ev yanî ew e bo terh kir yanî ev yanî Îslametî ke çawa hela vê kiriye bêjin piştî hingî Bonn û Munich Muzaharat rabîn Elmanya gotê vê bikene naseka qanûnî, ev e înqaz e. Eger tu berê xwe bidê ew mujtemeyê wekû teaddudiyetê hema mutleqe derîdgirît, mujtemeyeke wî wextî hate întîharkirin bi pêdxwî çît bû hufrê yanî bû nemanê. Berê xwe bide mujtemeyê ku têde hebît û museqef bît yanî ne ku hema mutleqe jinê bînî, berê xwe bidê meşakîlê wan zor kêm in. Berê xwe bide exlaqê wan neherift ke. Berê xwe bide heta nahiya îqtîsadî jî dibê serûber bin, bes nahiya exlaqî mujtemeyekî raqî ye, yî serketî ye. Belê mamosta, em em kekê Azad wergirîn ji Duhokê digel me de. Belê kekê Azad. Selam aleykum. Aleykum selam. Elo kekê Azad kerem ke. Min du pisyar hene. Belê. Pisyara yekê bo mamosta Mala Reşîd. Kerem ke. Raya mamostayê çi ye li ser wan mamostayên beşdarî kirî û raya xwe day bo vê biryara henê. Ku ev biryara henê bihête bi cih înan. Belê, belê. Û pisyara duwê jî bo Şirînxanê. Belê. Aya ew biryara wan day baştir e ji yasa û rêsayên ayînê Îslamê. Eger baştir bîtin yanî kewate ewana bawerî bi ayînê Îslamê nîne û eger baştir nebît boçî wana piştevanî li rêsa û yasayên ayînê Îslamê nekir ku di perlemanî de bête bi cih înan çêtir nebû ji vê biryara ewan day. Baş e kekê Azad dê pêşniyar te ber çav wergirî. Belê mamosta eger em bersiva kekê Azad bidin reya reya wan da ku tu yê razî bûyî ku ew mamostayê di ayînê Îslamê reya xwe bi vê şêwazî de. Ev xwe gelek tişt hene teban mamostayê di ayînî jî têne îstîxdamkirin. Yanî muhtemel e yanî yanî eger ez bim taban ez muwafeqetê nakim. Eger ez bim ez dê bêjimê ne. Çunkî em mihtac nînin. Hind Xwedê Teala îcraatê îhtiyatî û Rebbil Alemîn taban hind ewamirî dayne me em mihtacî vê sohbetê hemiyê nebin. Bêje ew ancab daye ew tehemula mesûliyetê dike nizanim yanî ka boçî. Belê mamosta em kekê pawan wergirîn ji Duhokê. Belê kekê pawan. Belê. Kerem ke. Kekê pawan kerem ke. Alo. Alo kerem ke. Belê bibûre kata min jî nema bes hindî ev şiyan dê me hende pisyarê tên dê pêşkêşî we keyn. Kerem ke. Ya êkê înana du jina an sê jina eger şiya pêtivyeka jiyanê bo dabîn biketin. Wekû zanist dibêjîtin neşêtin pê hezên wê têr biketin. Her zalamek neşêt hezên jinekê têr bike çimku hêza jinekê hindiya çar zalama ye. Evel cihekî pisyarek. Pisyara me ya duê seyda dibêjîtin lazim e li vêrê meselen bo eqel bo pitiriyê yasa hebîtin bo eqeliyê nehebîtin. Yanî nimûne gotî goştê belazî divêt heram bibîtin çimku pitir bisirman in. Baş e pisyara min li vêrê ew e bo çî ev roke bisirman dê çîte Ferensa û li Ferensa dê cam'ê bo bisirmanî ava ken. Me'el ilm welatek. Baş e kekê Pawan bibûre. Mamosta eger em bêjin înana jinê ku kekê Pawan wisa diyar kir hezên zelamî têr naketin. Ev xwe jin înantin ne ku bêjin terîqeka heywaniye û ya xerîziye û xilas. Belê. Înana jinê hindek ehdafî dîfre, hindek armancî dîve, îmara avakirina vî erdî, pêk înana taban xêzanê, perwerdekirina meselen aîlê, avakirina yanî civakî. Ev sehbete ew dike taban muhtemel e hindek bes e ne qaîdekî am e. Yanî ew sehbete wî gotî ne qaîdekî am e. Hey zelam Birode defeye sehbete wî taban îhtîmale marûf e defî taban eve li kullî qaîdetin şewaz yanî şewaz hene sehbete wê ye. Belê. Belê em bîneran biçîn dîtin. Eva dijî sehbete wê yekê tu ev kir bêjî çine wêrê Fransa. Belê. Bo mizgeftê ava dikin ma kê got ke te bila bo dêrê ne ava kin. Em jî bo dêrê ava dikeyn teqrîben sîbaqe li ser anike qeşek ew teleb ket tebîî berî mizgeftê dê erdî denê lêre û dê para jî bo serf ken û ça divê dê bo ken jî wextê qeşek vê gevê diçîte teban daîrekê jî def mesûlekê sed car pitir îmamî jî qedrê wî tê Belê dergirtin. mamosta babetê me ew nîne bi Muhîm yanî rastî. ew sehbet wê ve Belê belê bîneran em biçîn dîtinê xelkê bibînîn ser cadê. Kerem kin gel. Tiştekê na caneke mirov çara bîne. Zalim heta çara jî ka çi şî Eddê Mihemedî gotî ewî dirist e. Mêr du jinan qamar ket. Li gorî baweriya min tiştekî gelek ne cih de ye. Ger bînim dê kê înim? Ma çima ez ji werin dua bînim? Wana nav beyna we de nexweş kem. Dîtina min ew betal e. Ew betal e. Bes ya sanehî ketî. Xelçî te şêxan bi xumar ket û ji pişt gelî. Şerîetê îslamî ji vê helal kirî. Ez nabînim biryareka serkeftî. Bele ez gel vê biryarê me. Ev ê du bîne sêya bîne yê pêkê têr nebit ev çara jî têr nabit. Wekî diyar dikin jî ku nizba jinên weke gelek ya kurî pitir e ya kiç e. Ew dû lew qisekina ew pîremêrê dibêje. Ew biryar hikûmetê det ekîd hestiye jî tetbîq bîtin. Zalan biryara den afret biryaran naden. Hele wê dibêje. Min du hevalê tayîn du jinê tînan bes udrê heyî biçîk nedibûn. Jina di wê yanî di hindek hewdana de ye baş e pêdivî ye. Çekê vê eşaîriyê mesela rastandî. Li demekê em mujtemekê îslamî ne, li demekê dî hindek binemayên demokrasiyetê me yê tey. Qibulekî birêvebir bila nekete dû. Ez û tu di perlemanê de bi xwe bi axnekê bijîn ew fayde me daye. Bes eceben fayde hinekî de heye ne. Bi gavê mirov keyfxweş bît gel Mirov neyînît boştir e. Egê mirov mirov îşkalek hebît bînî dirist e yanî. Çi Eddê Mihemedî çi gotiye bila we bikin. Got bî sê sê, got bî çar çar. Gel kêm bû. Nûke zêde ye. Hekî di rizqî virigî. Heke rizq bît rizqî wî bîtin. Min neşerta çar jina bî. Xwedê heke yek bît ez bêjim çêtir e. Feqîrî meselen belkû neşêt meîşetê jinê birêve bid, jiyana jinê xweş kit û. Tenen kirasek bi yekê kirî, lozima bi yodî jî bikirî. Tu zanê çawa evit halit wan xweş, zengîn, berfireh bes feqîrî. Ke dewlemend bit û edaletê bi kar bînit û hemî ew mercê civakî û yê ayînî bi cih bînit, e dirist e. Rebbilelemîn bişte te îk baştir e. Arîşe navbera xêzanê de kêm bin, dê arîşeka masir peyda bît nav civakî de. Jin ji kuştinê xilas dikir, jin ji zulmê xilas dikir, jin ji tedayiyê xilas dikir. Ew wextekî digot çawa bînin. Rebbilelemîn her serekê de rizqek ji wê bo dayî. Nav biryare ne cihê xwe de ye. Hîvî dikim bila vê biryarê lexw bikin. Can e û ê kirê te jî. Ev biryare cihê xwe nagirît an eger cihê xwe bigirît îhtîmal e hindek rehendêt negetîf li dîv xwe pêlîtin. Ola li bê derewkirin baştir e. Çiko meşakilê bi dû re, meşakil çi dibin bi dû re. Neguncaye li gorî baweriya min. Dibim naguncaye. Qerareka ne enda baş e. Madem dînî de helal e, tevît helal jî bît jî. Dê di musteqbelê muşkîle çêbin. Meselen zalimê to yê di emrê xwedê kirîn yê dimoyn, meselen bêvejin yê dimoyn, ew yê dimoyn. Biryarê bidet meselen hindek şên di jino bînin. Bi gavê tiştekê melûm e. Mehkema Duhokê qebîl nakin, lê mar nakin. Ya em guh nedine Xwedê, Ya Xwedê dirist e ya hemî beniya û hemî beşerî. Her zalim û dîf heza xwe. Du bî sê bî dirist e bes ku nebîte çar û êk şîrkete pênc. Konferans bêne kirin û kesanê taybetmend bişên hindek dîrasata çêkin. Û ne hind jî asê bîtin îla bête mehkemê û tenazulê biket û muwafeqeta wê ne yanî piçekê harî karî şwêrê û şwêr jî hebît xedir li ewil jî neyête kirin û hinda bi zehmet jî nebît înana wê. Hinde halat me dîtin ku yanî Jinkê çoy bo zelamê xwe yê lê gere û ya înay û eyal jî yê dibîn û. Ev axir qural. Ya İslamiyetî gotî xireka çêtir xireka baştir e. Belê mamosta wekî me dît rastî bû çûnê cuda hebûn lê ez dê Şirînxanê wergirim careka dî. Elo Şirînxan. Elo. Wa diyar e niha ser xetê nîne. Belê mamosta eger em komenta te wergirîm kurtî ser boçûnê xelkî ku herêkî bi şêwazekî ev biryara firejiniyê pênase kir. Xwedê em dîfaiya xelkî naçîn. Me dînekê şerîat me heye Quranî heye. Ev mesele hene eger tu bê vê gevê berê xwe bideyê li hemû mujtemaatê beşerî evro rêja jinkê du car an sê car an çar car pitir e ya zalamî. Belê. Başa zalam vêre mezlûm nîye. Sehbeta wî de bi xwe jinekê hînî tu sehbeta wî ya muntehî ye. Ev ê dî dê mîne erdî. Ev ê dî wextê mane erdî ev e dê bîte dergevekirin taban bo bo xirabiyê. Wextê dergeve bî bo xirabiyê Malê nîzamekî heye, nîzamul usreyî heye. Wî wextî muhtemel e dê bîte sebebê tundûtîjî ew heta qetlê dê hête kuştin. Çimkî îslametiyê taban vê gavê taban tête tetbîqkirin îslametî bes xelat. Meselen vê gavê eger jin xeletiyekê biket dê hête sizadan defme û dê bîte wesmet ar bes eke zalam ket ne beynema îslametî her du ezzaniyetû wezzanî feclidû kulle wahidû mîna mîete celde lêre eke tu berê xwe bideyê baş e ev rêje ma erdî sê nisbe dê çi lê key dê çi rê baş e eke vî vê jinkê eker her çar roja zalamek hebît zalamê mesela yekê çar jinîna roja çarê pişte dev û xanî bû dabîn ket û nefeqê wê bû ew ket û sitare biket û çavê xwe lê biket û û meaşra wê kê bil merûfî çêtir e yan ema umrê xwe hemiyê mînît yanî bê Baş mamosta te behsî jina qeyre kir rêjeyekê li destê te de heye ku jina qeyre ew jina may ku gelek kiç vê gavê mayne bê hevjîn. Hema adeten min ew dî min îhsa defnî ye bes adeten heta li Kurdistanê jî rêja yê mê daîmen pitir in. Çimkî zalam ebed zalam tebîî ya merûf e terîxîyen zalam umrê wî meselen ku bi kêr bêt bo zewacê dest pê diket yanî umrekê biçîk û heta mala nîhaye. Belê. Jinik 45 saliyê muntehî bît xelas bît yanî îsabetê muntehî bît. Mamosta em dê careka dî Şirîn Xanê wergirîn. Şirîn Xan. Belê. Belê eger bi kurtî bersiva pirsiyarê me bidê Şirîn Xan gelek dem nînin. Kekê Azad got ew biryara hatiye dan nûke ku ew rênmayên hatine rezvekirin. Hewe bawerî bi ayînê Îslamê hebû ku we palpiştî bi ayînî kir yan ne? Eger bi kurtî. Belê ma gotin me qanûna ehwal şexsî ku şerîetê îslamê ye derçûye. Yanî me ew e waqieke û em em pêrewî dikeyn. Me barî jî pê heyî. Bes me gotiye eger em tetbîq ken zor zor beja ya her du la de yanî ya ya jinê jî ya mêra mêrî jî ya de yanî wekû xêzan. Belê Şirîn Xan. Bes belê Eger eger min cenabê te re pûta xwe îna xwarê û dîv guhdariyam çimkî min mutabaa Televîzyonet wek guhgir belkî me xelalê teng yanî ev qanûne tedîl bû hindek şurûtê danan û qiyûdê danan ke eger ev mesela nexweşiyeke mizmin hebî jinê yaxud eqm yan nişûz û du hikmê sê salî an jî Belê Şirîn Xan ew rêma ew rêma hat vediyarkirin. Diza bibîtin yanî kabira dêlê de çite mexmûrê jina duyênîtin yanî her guhna de te biryarê herêma Kurdistanê. Belê. Vêca eve yanî eve tu wê quyûdeka meztir bête dan, muhasibeka meztir, cezayeka meztir bête dan da ev tişte cihê xwe bigît û ev qanûne pêraw bibîtin li nav herêma Kurdistanê. Şirîn Xan bêjin eger gelekî bi kurtî bersiva me dê. Dîtne hewa baştir nebû eger hewa çareyek bû jina anku bêjin kiça qeyre dît baş vê dirustkirin anku rastvekirina vê rênmayê? Belê wala ez xwe ez xwe min ez hez nakim xelkê me tekellim اللغة التي يفهمها الجماهير ez hez xelkê me fikir diketim demê Şirîn Amêdî sekretêra FETA bû bi xelkê gelek dîqet kir got Şirîn Amêdî li gel teedduda zewcata ye min ez li waqeyê Kurdistanê min dîraset kir jina hey mêrê wê enfal e jina hey rojekê bîg bû mêrê wê mefqûd e û heta tê çaverê dergehê ku dê mêrê wê hat kiça hey bavê Manî maneyê qeyrekiç me zor zor rêja qeyrekiça vê merhelê tê periye ku êkê salê nota dixwazî ta salê heştê ya. Vêca kurê zana kurdê çît kiçeka 18 salî înî tenya 20 salî naçîtin bîr hindê ketin ku yê jinê ji haleta nefsî û îctîmaî. û dînî jî rêzgar biketin. Belê ez li aliyekî ve li gel hindê me eke zelamê Kurd di nahiya însanî û îctîmaî dîn hindê diketin ku jina Kurd ya hey fadê ez neşêm îhsayê bêjim çimkî heta nûke me îhsaya kamil he li nav welatê xwe nîne ku ez bêjim rêja qeyrekiçê hinde min rêz heye se hesa ke bêjim qeyrekiç jî yanî wisa qeyrekiç Ji xwişkêt me ye ku dan emir. Eve çaverê ne, eke tu îstîftayekê bikeyî xwedê Yekêtî Afretan, belkî gelek halet hebûn jin jin çaverê bû ku şîp zelamekî ket jina jina cûyê hebû çimkî li wî emrî tê perî bû ku kurekê 18 salî an 20 salî an 25 salî bixwazîtin. Ji ev waqeyê Kurdistanê ferq e ji waqeyê Ewropa yan welatekê ji ew zirûfê siyasiyê ser miletê Kurd hatîn Zirûfeke tu lêk debe haletê nefsî û îctîmaî zor zor haletekê Belê, belê Şirîn Xan, ji ber ji ber nebûna demê carê em em dibêjin spas bo te. Belê mamosta, wekî Şirîn Xanê jî diyar kirî ku rêja qeyrebûnê, qeyre kiç gelek ya zêde bû ku gelek kiç nihat malê di bavê xwe de ne. Demê ev biryarê hate dan, baş e dê çi peyda bikir li vê Em xwe de jinik bi zahirê bikin ziddê vê biryarê. Çimkî ev e ne di mesleheta wan de ne. Bilakis ev e dijî wan e. Çimkî gelek tişt vê gavê taban seqafeta jinkê jî ev rû nav me ya dînî, seqafeta dînî ya nizm e. Gelek neyar û dijmin evê jinkê taban çimkî seqafeta wê ya dînî ya nizm e. Wisa tê digehin ke dînê îslamê taban zilmî lê kirî û tade û tu nabînî taban şerîetekê li ser riyê erdî jinik bi qîmet êxiz bît û keramet dabîtê û rêkê di jînê bo vekir bin şibetî îslamê. Eger tu berê xwe bideye meselen berî îslametiyê meselen wextê neqil diket behsê jinkê. Taban cahiliyet her cahiliyet e. Ev rûyeke yek bibêjît mesela yek hata der pêxemberî aleyhî selatû weselam gotê min teqrîben 12 kiçê dixwî vet şartîn saxî. Pêxemberî aleyhî selatû weselam emir kir gotê hera 12 ebda bikire aza ke. Sahbet, yanî Pêxember aleyhî selatû weselam behsê jinkê taban ew şerîetê pêxember pê hatî, ew Qur'ana bo pêxemberî hatî, ew bîyê hemzet wesla gihandiye me, em mihtacî kesekê dî nînin. Ev jinka henê ev ro mefrûd e, ew qebûl neket evê ew e, çawa vê gevê Ewropa muzaharat ke meselam ziddê rîsatkê. Rîsatê alemê kiriye maddek yanî ew elametê teherrurê. Bilakis rîsatî devzelamî peyda diket birodetê. Mamosta bêjin bêjin hemî tişt bi muzaharata ticaret bin yan ne? Muzaharat nasihet e. Muzaharat şeab milet wextê dît tiştek meselet net mesleheta wî de keda bêjnevê nasihet. Nasihet îslametiyê de heta bo sultê. Mesela vê gavê eger sulte Mesela tiştekê vê bike an biryarekê bide eger li mesleheta xelkê de nebî yan xelk vê sulte tiştekê bike muzahere nasihet e. Belê mamosta mamostayekê dî aynê îslamê Mela Xidir di gel me de ye. Elo. Elo demê te baş mamosta. Elo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Eger bi kurtî ka te çi pêşîniyan heye pêşkêşî me bikey. Wala seyda bes pisyarek min hebû ser teqîbek ser axivina Sit Şirînê. Belê. Got qeyre jin qeyre kiç vê gavê gelek tên Kurdistanê û em qeyre kiç ev bû rêşe li Kurdistanê bû dê tu vê dimenî û devam tî kiçeka 18 salî an 20 salî yanî nayên 30 salî 35 salî bes tu vê dimene ez bînim ku berlemanê Kurdistanê an hikûmeta Herêma Kurdistanê an munazzamat mujtema medenî wisa ser vê tewîyê bo alemê çêkirin mesela ev zelame Wextê jinê tîtin ev mesela şurut hebin mekin ekîbên 35 salî bîtin an 40 salî bîtin mesela hikûmet mukafat bidetê hikûmet alîkariyê biket hikûmet tesîlat din meherê û tesîlat di tişta biketin şînayeke 18 salî çünkü 18 salî ihtimala mustaqbelê heye bes 30 salî 35 salî new'an ma wekî birin kebîr di qeleqê de weşin nefsî heta geyre 40 salî taban wekî mamosta Mela Reşîd gotî ew ji sohbeta meyûz dibînin xelas yanî zewacê megetin. Belê. Belê mamosta spas bo te ku tu digel me de beşdar bûyî. Mamosta eger bi kurtî bersiva pirsiyarê me bidayî me çend xolekekî dimayî. Kengî zelam yê mafdar e hevjîna duê bînî teb'an heger ew zelam bisilman bît. Min gote te xwe zewac teaddudî ne sunnet e û ne ferz e û ne wacib e. Wî wextî wextê meselen evî zelamê he dît yî mihtac e meselen min nahiya ya marûf e yanî wê hineke dît meselen jinka wî meselen umrê wî meselen tê perî haneke bînî meselen jinka wî ya nexweş e haneke bînî meselen jinka wî. Neşêt umûrê wî meselen rêve be. Gel wê çendê jî lazim ev însana edaletê biket. Edaleta dirust biket we île her çêla bît yanî ekum Belê, dîtna te mamosta em em di vê biryarê biçin. Asta ev biryara nehatiye dan ku çend xalek bo vê rastvekirina van van ku biryara jimara 15 hate dan 2018 2008 bibûre. Em li dîv biçin dê çi asawer peyda bin. Ev xwe vê gavê got ala esas lazim hinde îcraatê diyet şedîd bihête yanî hindek bihêne kirin da vê alemê re dakin. Ev xwe ev bi îcraatê şedîd û sicn û hepsa çênabît. Ev e pêwîst e ev xelke bihête rewşenbîr kirin. Ev xelkê henê bihête têgihandin, tewîye dev çê bît. Wî wextî ew zilmê li jinkê naket, wî wextî ew wê usrê neherifînît, wî wextî mafê hemiya dê de tê. Ne bi quwetê, ne bi meselen îcraatê şedîd û heta dîmayekê. Teban ev e ne ku dibêjin hel e, ev e ne îlac e bo yanî Başe, isabet e. Mamosta ev te behsê rewşenbîriyê kir, dîsa xanim Şirîn Amedî jî behsê rewşenbîriyê kir. Boçî biryarek dihête dan berî xelk rewşenbîr bît? Lazim lazim nehête dan. Lazim ev qala me henê taban bihête tewîye kirin, lazim ev bihête têgehiştin. Ev xwe mefrûd e bisilman êkiş musîbetê bisilmanê evro mujtemeyê bisilmane bes cografiyen we wîladeten. Emma qewanînê bisilmane tu nike berê xwe bidê ev mujtema gelekî dîr e. Qewanînê tu yê tîcarî îslamî nînin, qewanînê îctîmaî îslamî nînin, qewanînê herbî îctîmaî nînin. Hemû qewanîn. Ev mujtema î mehsûb e li ser îslamê, ev xwe jî mefrûx e yanî çi seqafeta îslamî tebîî def nîye. Çimkî pêxember e çi dibêj dibêjîtin eke yek hat teleb kir ku tu kiçê bideyê êkê pel bêjê pel bêjêre xudan dîn û exlaq bû. Çimkî ev e qeydeke ev ev ê xudan dîn û ew ew zulmî lê nake. Baş e mamosta em em biçîne di mesîhiyetê de. Hevjînê hevjînê zelamê mesîhî tenê jinekê tînît. Arîşê tu wa jî dikê min ev e ev e çawa ye? Ev xwe di dînê mesîhiyetê de jî teban nîne. Me digive îshah Încîlê Ehdê Ehdê Cedîd wele ayatek nîye ku nesê biket ser tehrîma teedudiyetê. Teban ew xelkê daxilî dînê mesîhiyetê bî, xelkê seksonî meselen yê Ewropî û xelkê silûfonî ew cemaetê daxilî dînê îsla dînê mesela mesîhiyetê bîn. Ev adete defwan hebû yanî ke îktîfa bi jinekê dikir. Ew digel xwe îne. Emma dînê mesîhiyetê jî heta Încîl wela nessek tê de niye, îshahek tê de niye ku heram ket li ser însanî meselen teedudiyetê û bi wan şurûtê wekû teban hatine diyarkirin û ew kirin. Dînê îslamê jî dînê mesîhiyetê jî Teeddudiyet heram nekiriye ebeden. Baş e mamosta tu wek endamê Yeketiya Zanayên Ayînê Îslamên seranserî cîhanê. Em bijîn dimayek axiftina xwe de peyama te çi ye û te divêtin çi bigehînî ser vê babetê û te çi daxwazî heye? Wellahî hema her ew e ya Xwedê Teala teban gotiye me. Welew ennehum fealû ma yu'azûne bihî lekâne xeyr lehum we eşedde tethbîta. Ev xelkê heye ker wê bikene wa Xwedê Teala bi wan gotî û ew rêka Xwedê Teala bo vî xelkî danay we en lew îsteqamû ale't-terîqetî leesqeynahum ma'en ğedeqa wî wextî hemî umûrê wan de çareser bin. Ev û ev kêşe hemî li wê ev aleme yê dîrî mesderê îzzeta xwe keftî. Berê xwe bidê Quran ce'elû'l-Qur'ane idîn. Îmanê de hinde tiştayînin û hinde tiştê dî dê dene layekê. Ev xwe jî Îslamê gel ku te tetbîq kir cuzîyen dê muşeweh bît. Îslam dê muşeweh bît. Lazim tu Îslamê tetbîq key bilkamil. Da suretekê yê murewneq yê taze bide te. Bo çî vege vev Îslame alem berê xwe detê û bi vî şikilî bi vî rengî vemayne. Çinkî hindek eczayê Îslamê tetbîq ken hindek kene. Ya yanî nasîheta min bo vî xelkî ew e. Çareserî her wekî 40 felasîfê Ewropa jî gotî ke Îslam feqet ew e wehîd çareserî bo kulî meşakilê usre beşerî ne ku bes bisilman e bi tenê. Belê mamosta careka dî spas bo te ku tu evro mêvanê me bûy. Dîsan jî em spasiya Şirîn Xanê dikin Şirîn Amedî balwîza aştiyê li Herêma Kurdistanê. Belê bîneran ew jimara nuhe ser şaşê diyar dîsan jî Facebooka me Diyar li ser şaşê hind şên pişt bername bi dumahê tê digel me dabin. Ta hemû hîn û bernameyekê dî û şembiyeka dî û babetekê dî yê degmen bimînin di xêr û xweşiyê de.